Di navbera roja şest û nihan de gelek bûyerên dîrokî derbas. Gelek av dibine pîra dehderê re derbas. Gelek şer qewmî, gelek heval bi lêhengî şehîd. Gelek xwe pêşandan li derveyê Sûrê li dar ket. Gelek daxuyanî û çalakî pêk hat. Çeteyên her cure leşker û hêzên xwe ceribandin. Her roj tîviyan digotin. Ev hêzên ku îcar diçe, kum sor, kum reş û nizanim çi ne. Êdî li were. Ew ê koka wan bîne. Hema bi otobozan de rûniştî dihatin û yên vedigeriyan li keştiya melle siward. Û ser de piştî vedigeriyan mala bavê xwe gelek ji wan miriyên xwe vedişart. Hew miriyên xwe yên acî xeber diweşand. Bi firoke û maşîneyên xwe zirxî jî nikarîbûn têketana Sûrê kela dimdimê. Êdî fehm kirin ku nikarin bi cîwanên taxê nikarin têkevin Sûrê. Apartman û xanî xira kirin û bi wî şeklî pêş vediçûn. Mayînê cîwanan xilas bibû. Ji ber ku xaniyên dora wan da hat xira kirin û molozê wan jî dibirin, xelek gelek teng dikiribûn. Li vê derê û hetayê vê rojê gelek spas. Ji dayîkê me re ku gelek konserve amade kiribûn û mekê masiya xwarinê nekişandibû. Heta roja hefteyî. Piştî ku xanî li der û dora me hatin rûxandin û depoyê meyên xwarinê ji destê me çû, êdî me du şer bi hev re dikir. Yek li hemberî çeteyan, ya din jî li hemberî birçîbûnê û avê. Me gelek serketî heftê rojên lêhengî derbas kiribû. Êdî hêdî rojên dijwar dest pê kiribû.